Îro ji xwe bi tevlîbûna rêxistin û tevgerên jinan li asta Bakur Rojhilatê Sûrî em li bajarê Reqa kom bûnin. Taybet forma bi navê rêxistin û tevgerên jinan li vê de tê lidarxistin. Ev forum ji bona piştgirtî û hîn bêhtir xwedî derketina jinên Efxanistan û jinên Şengal ji ber ku dikeve salvegera em bêjin nehemîn ya komkujiya li ser gelên Êzîdî xan ser jinan, li ser dayikan, li ser ciwanan, li ser em bêjin malbatan, li ser bav û kalê me komkujiyekî mezin di siyê tebaxê de hate kirin. Ev komkujî bi armanca tunekirin û qirkirina çanda gelê Êzîdî, bi armanca qirkirina jinên Êzîdî û taybet di sedsala 21emîn de ji ber ku ew qase em bêjin Komkujî li ser gelê Şingal û ser jinan hatiye kirin. Careke din me dît di sedsala 21emîn de komkujî û em bêjin tundiyê û destdirêjayê mezin li ser jinên Şengal û ê Êzîdî hatin kirin. Lê belê di heman dema ku em bêjin DAIŞ derbasî Şengalê bû û komkujiyên mezin pêk anî, di heman demê de em dikarin bêjin di tebaxê de, Talîban piştî vekişandina Emerîka ji Efxanistanê Talîban derbasî Efxanistan bû û bi heman hişmendiyê bi heman em bêjin rêbazê tundiyê li ser jinên Efxanistan dane meşandin. Ji bona wê jî em wekî rêxistin û tevger ên jinan li asta Bakur Rojhilatê Sûriyê ji ber ku êşa jinekê êşa me hemûa ye û serkeftina jinekê serkeftina me hemûa ye. Ser vî esasî ku em çawa karibin dengê xwe bidin dengê tevahî jinan û em bi hev re li beramberî qirkirinê têkoşînekî xurt mezin bidin meşandin. Em li beramberî hişmendiya baviksalarî hîn bêhtir em bêjin bi yekîtî, bi hevgirtin, bi rêxistinbûyînê em dawî li pîlanên qirêj yên dewletên dagirker, dewletên desthilatdar, dewletên ku dixwazin bi hişmendiya baviksalarî, bi hişmendiya nejadperest, olperest de hîn bêhtir feraseta zilam li ser civak û jinan bidin çêkirin. Ji bona wê jî di heman salvegerê de me xwest wekî dengê qada şoreşa jin jî ji bona tevahî jinên Efxanistan û Şengal û cîhanê û giştî Rojhilata Navîn ji ber ku heta niha li herêmên dagirkirî de bi heman hişmendiyê di riya dewleta Tirk di riya DAIŞ'ê de komkujî tundiyên mezin li serê jinan tê meşandin, li ser zaroka tê meşandin. Em dikarin mînakê wê Serêkaniyê, Girê Spî, Efrîn, Bab, Cerablus, Ezez di welatê ku em tê de jiyan dikin Sûrî di van herêman de tundî rojane li ser jinan, li ser zarokan pêk tê. Em li vê deka hatine van tundiya careke din şermezar bikin û em asta têkoşîna xwe, asta xebatê xwe hîn bêhtir bi hev re bi yekîtiya me, bi rêxistinbûyîna me em hîn bêhtir karibin xurt bikin, ava bikin û erkê ku tê li ser milê me di vê demê de taybet di sala 2023 de ku em çawa karibin hêza jin bikin yek û em bi hev re çareseriyê ji bona tevahî jinan, ji bona tevahî gelan, ji bo tevahî baweriyan bi pêşengtiya jin de em çawa karibin civaka demokrasî wek hev ava bikin û em dawî li van tundî û em bêjin destdirêjî û qirkirinên li ser jinan bînin. Taybet mijarê tundiyê em ji tevahî cîhanê re eşkere bikin ku mijarekî tundiya li ser jinan em bêjin qirkirina li ser jinan, qirkirina li ser çanda jinê, li ser nasnameya jinê, li ser hebûna jinê û em vê yekê ji tevahî cîhanê re bi vê rêxistinbûyînan xwe xuya bikin. Ew çiqasî pîlanan deytinin ji bo qirkirina jinan, em ê berovajî vê rêbazê çareserkirinê bi rêxistinbûyîn, bi avakirin, wekevî, bi perwerdekirin û bi nimûneyek ku em çawa vê şoreşê bi rê ve dibin, em karibin hîn bêhtir xurt bikin û bikin nimûne ji bo tevahî cîhanê.